Pirsa me îro dibêje, Dengbêjê destana Rifetê Darî li kîjan bajarî ji dayik bûye? Kam pirsên xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava vê dosyeyê de binerin. Û kîjan deverê li me temaşe dikin sibeha xweş be bînerên hêja. Me îro berê xwe dayî bajarê Amûdê. Mijara me ya îro pirs û bersiv e. Dibêje dengbêjê destana Rifata Darî tê naskirin kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye. Em ê têkevin nava gel de pirsa xwe ji wan bikin. Merheba çawa yî? Ava ser çava sax bin bî sax bin elhamdulillah. Em dikar te nas bikin ya bo? Ez Salhê Fatimê me bavê Luqman. Ser çava ji mala Fatimê tu bi xêr hatî ser çavê min. Sax be. Ya bo mijara me pirs û bersiv e. Vê sibeha zûhê wilo em ketibûn nava sûka de nava gel de me te dît vir niştiyê îca me dixwest em hat pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje Dengbêjê destana Rifata Darî tê naskirin. Li kîjan bajarê Rojava li kur yanî? Ew bi xwe ji Qamişlê bû. Rifatê Darî ji Qamişlê bû û stranên wî gelekî gelekî marûf hebûn. Yek jê a Fatima Salih Axa bû a Çend wela çend helbestê wî hene bûlo nas. Te nas dike yani fikrê te ser heye. Nas dikim. Gelekî spas ew xwe rast e. Em niha diyarîkî me re bi hemê diyarîkî bidin te. Ya bo kerem ke ev diyariya te ye. Pîroz be ji bo diyariya te. Sax be. Sax be gelek spas. Serkeftin karê we be inşallah. Gelekî spas. Spasiya we dikim. Ser sera û ser çava hatine. Merheba çawa ye? Sana ser çava gelekî bi xêrê. Tu xwe ji vir qe Amûdê ye? Xelkê Amûdê me. Ya bo berî ku ez xwe dibêje helê Amûdê orta rê de dimeşin. Ew ew rast ya na? Na na rast e ev tişta ya rast e em elimî ne wallah. Dibêje pirsa me heye dibêje dengbêja destana Rifat Rifata Darî tê naskirin. Ew bi xwe ji kur e? Xelkê Kurdistana Bakur Rifetê Darî dûr hat Sûrî. Li xurbê Kurma Kurmiyayê Kurma bi cî bû, dûr hat Hazda Binî. Lê ew bi xwe. Xelkê Kurdistana Bakur e. Xelkê Kurdistana Bakur e. Malbata wî hatin Sûrî, li xurbê Kurma bi cî bûn, dûr hat Hazda Binî. Ew bi xwe bajarekî Heded heye, Sûrî ma. Hazdê e li Sûrî ma heta jiyana xwe bi dawî anî. E. Gelekî spas. Ser çava gelekî bi xêr ehle û sehlen. Merheba. Ser çava ehle û sehlen ser çava ser çava. Çawa yabo? Allah sax bixêr. Çawa inşallah baş in. Sax be em baş in. Yabo mijara me pirs û bersiv e. Em ê pirsa xwe bikin. Gî te zanibû bersiva wê bidin. Te nizanibû ji xwe ne pirsgirêk e. Em pirsa xwe bikin. Sax bike, pirs bike, ser çava. Dibêje dengbêja Rifata Darî tê naskirin. Ew bi xwe li kîjan bajarê Rojava ye? Rifata Darî ji gundekî dora Amûdê yê navê gundê wan yimkin Hazdê bê. Yimkin Hazdê ye, ava li mentiqa Viyalê ye. Ama ji. Girêdayî bajarê Qamişlo ew jî. Na, girêdayî bajarê Amûdê ye ew esasê Rifata Darî, e. Temam gelekî spas. Ew bi xwe rast ji gund girêdayî. Qamişloyê ew bi xwe ji Qamişloyê jî. Erê girêdayî Qamişloyê belê rast e. Bersiva te rast ba em ê niha diyarîkê bidin te. Gelekî spas. Sax ji te razî be elhamdulillah sax ji te razî be. Kerem ke ev diyariya te ye bo. Sûdê jê bigire. Sax be. Gelekî spas. Sax ji te razî be. Erê sar e ser çavan.